Gelê Hesekê û navçeya wê em îro 5 rojê me em berxwedaniyê li bendava Tişrînê dikin û me newba xwe xelas kirî em îro dewrî gelê xwe yê Dêrikê û navçeyê wê dikin û her bijî ji gelê me yê berxwedêrê û her bijî ji me û teva gelê me re ge îro îro parastina axa xwe ava xwe kehrebê xwe dike ji destê dijmin re ew dijminê hov ew Erdoganê çete îro em peymanekê ji erda Tişrînê jêr dişînin em dibêjin bi hêzê xwe bi gelê xwe bi zarokê xwe em tev de fidayî ne em parastina erdê xwe axa xwe kareba xwe dikin em teslîmî te nakin tê birev ji vir heger tu nereviya tê bi dengê me bi tilîliyê dayika em îro parastina gelê xwe dikin her bijî berxwedana Tişrînê her bijî berxwedaniya Tişrînê. Bijî berxwedana Tişrînê! Bijî berxwedana Tişrînê! Weke navçeya Hesekê wê îro çê em jî weke gelê Dêrikê û Girkê Legê em hatine vê dewsa wan kirin. Em seda Tişrîn em bernadin û em qeseda xwe bernadin û em ê li doza dûv doza wan bin heta em serkeftina em seda Tişrînê ser bixin. Gelê me yê Hesekê îro diçî. Îro em gelê Dêrikê hatine bendava xwe, em em hatine nobedarê bendava xwe bin. Îro em ê parastina bendava xwe bikin. Em ê parastinê bikin heya dawî. Em ê li vê dê ne. Em tu carî jî nawestin. Dixwazim bêjin ji bo gel tevayî bi saz û awaz û çek û rextê xwe û şehadetê berxwedan ava dibe.